Hîna roja min nehatiye, ez hîn dijîm. Wiha lîstikvan û sînarîstê Kurd Mihemed Oso li ser rûpela xwe ya Facebookê nivîsîbû, paşî ku qenala El Erebiyê di nûçeyek xwe yî lezgîn de diyar kir ku Oso hatiye kuştin ser destê rejîma Sûriyê. Oso jî ji wan lîstikvanê Sûrî ye ku beriya niha bêtirî carekê hatiye binçavkirin ji hêla rejîmê ve. Her wiha tê zanîn ku Oso ji wan lîstikvanê Sûrî ye ku piştgiriya Şoreşa Rûmetê ya Sûriyê girtin, wek wî wek gelek lîstikvanê Sûriyê din. Mîna lîstikvanê Kurd yê mezin Xalid Taca yê ku hat kuştin bin destê hêzên ewlekariyê û mîna Mihemed Alareşî kurê taxa Kurdan û gelek hunermend û lîstikvanê Sûriyî din. Hemed Oso ji wan lîstikvanê hezkir ye ji hêla miletê Sûrî ve û herweha gelekî di drama Sûrî de kar kiriye û di destpêka jiyana xwe yî hunerî xelatek hilgirt li ser sînaryoyê zincîra xwe Sibe Xweştir e.